Desteya Serkirdayetiya Eniya Aştî û Azadî civîna xwe mehane li ser bernameyê Zoom bi serokatiya Ehmed El Cerba li dar xist. Serokê Eniya Aştî û Azadî Ehmed El Cerba behsa rewşa siyasî bi giştî kir û li ser hirguliyên seredana welatê Qeter û hevdîtina wî bi cîgerê serokwezîran û wezîrê derva Mihemed Ebdulrehman Al Sanî rawestiya û gotûbêja navbera wan de hatiye kirin. Cerba ji aliyê Qeterê re behsa nêrîna Eniya Aştî û Azadî ji krîza Sûrî re û encamên şer ku ev 11 sal in li Sûriyê berdewam dike û riyên bi dawîkirina êş û azarên gelê Sûrî da xuya kirin. Di dawî de Serokê Eniya Aştî û Azadî spasiya welatê Qeter li ser piştevaniya azadiya gelê Sûriyê kir. Serbarî ku ew bi hêvî ne destpêşxeriyeke siyasî ji alî Misir û Siûdiyê û Qeter were damezrandin ku çareseriyeke siyasî nîştimanî ji giştî dozên Sûrî re û li ser bingehên daxuyana Cînêv û biryarên navdewletî 2254 were dîtin. Amadebûyan li ser mijarên rêxistinî yên navxweyî yên girêdayî bi aktîvkirina hebûna Eniya Aştî û Azadî li qada nîştimanî û navdewletî, bi riya hevdîtina li gel hemî aliyên siyasî yên li hundir Sûriyê, bi taybet li herêma Cezîrê û li gel dezgeh û hêzên navdewletî yên çalak di dosyaya Sûrî de rawestiyan. Di civînê de tekezî li ser girîngiya şopandina karên ofîsên Eniya Aştî û Azadî hate kirin û ji aliyê xwe ve berpirsên ofîsan, karê ofîsan di dema borî de û projeyên pêşerojê pêşkêş kirin. Di dawî de Desteya Serkirdayetiya Eniya Aştî û Azadî helwestên guncaw li ser rewşa deverê standin.